Silav li bin temaşevanên Tawtê. Babetê me ev rûke girêdaye bi rewşa nihaya Herêma Kurdistanê. Ji bo ku em şirova vê rewşê bikin her wiha rewşên din û mijarê din yên girêdayî bi Herêma Başûrê Kurdistanê ve me mêvandariya rewşenbîr Yusuf Gelnaskî li bajêrê Dihukê kiriye bi awayekî zindî gel me daye. Kak Yusuf demê te baş pisyarê yekê dê ji vê yekê dest pê keyin. Helawîstina civînên pêncalî ji layê opozisyonê ve her wiha bersivnedana vê yekê ji layê deselatê ve çi digehînî di vê rewşa niha de? Zor spas ez gelek pê xweşhal im ev rikê ez ev derfete bim hatî ez bişim helwîstê xwe derbibirim ser kawdanê di Kurdistanê de evro. Nebersivdana desthilatê ji bo opozisyonê nebûna hindek ke neşên wan xalet ewan destnîşan kirîn çareser bikin. Ev e re'ya min e. Wan çi aliyet nin yanî ku bişên wan xalet çareser bikin. Belê. Eger em biçîne aliyekê din de opozisyonê projeyek da dabû desthilatê ku bi cih bînîtin. Bersiva opozisyonê bersiva desthilatê ji bo opozisyonê projeyekê din bû. Kîjan proje di berjewendiya miletê Kurd de ye di rojeva niha de yê desthilatê yan jê opozisyonê? Ez dibêjim opozisyon pitir di berjewen de hawelatiye de bi şêweyekê giştî ji ber ku eger e de opozisyon opozisyon bo çi hebît yanî bila ya rona eşkere bitin ke opozisyon pitir kêm û kasiyet hikmetê digehît û pitir êşa vî miletî digehît û pitir zanîtin ev milete pêwîstî çi ye. Ji ber hindê jî ez hez dikem ke xelkek guhdarî li hemî projet opozisyonê bigirît. Belê. Eger em biçin û sehkeyne vê rojevê yanê ev dê rewşa Herêma Kurdistanê ber bi çi aqar vebe? Telawîstina civînên pêncalî ji layê opozisyonê we û bêdengiya desthilatê bû ji bi cih ayîna wan daxwaziyên ku tête gotin ev opozisyon dibêjît ev e daxwaziyên gel in. Ev bêdengiye û dê rewşa Herêma Kurdistanê ber bi çi aqarekî vebet? Zor spas. Ev e ev bêdengiye ne mana wê opozisyon nemaye an ne mana wê xelkek hemiyê razî ye. Ev bêdengiye hîviyeke de xelkî desthilatê digel Opozisyonê, eger cedweleke zemenî neyête danan, eger çareserkirin bo van kêşan neyête kirin, ez bawer im xelkek dihête ser cada û vî vê carê dê bi şêweyekê dî bitin, ez bawer dikim dê ya dijwartir bît. Belê. Ev e gotina Neşwêran Mistefa Serokê Tevgera Goran bû duhî di hevdîtinekê de digel kanalê KNN gotibû, ger ku desthilat wisa her ser kelereqiya xwe biçîtin, Dê tundûtîjiyên anku de serheldaneke dî ye tundtir hête holê. Dîsa jî Serokê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê jî heman gotin gotiye, Desthilat bixwazît jî yan jî nexwazît gerek çareseriya çaksaziyê biketin. Gelo eger bêt û dîsa serheldan bêne kirin li Herêma Kurdistanê kî egerê yekê ye? Desthilat yan jî opozîsyon? Zor spas. Axir li vê rê min divetin tiştekî diyar bike. Kela reqî ne bû desthilatê qetiyet ya kela req bît û ne opozîsyon kela req bît. Ez hez dikem her du ê ku du bigihin û ser mêzeka midewir nexarê û kêşê di vî xelkî çareser bikin. Kela reqî ya her du ka ez bawer dikem gel dibîta qurban û evî gelê jî gelek qurbanê dan ez dibêjim ev gele yê hejî jiyaneka Ka Yusuf bibûre tu dibêjî bila ser mêzeyekê civîn û diyalogê bikin. Ev civîn û diyalog hatine kirin, çar danîştin, rûniştin hatine kirin beramber navbera her pênc aliyan de bê encam bû. Xelkekî bi kuştina demî binav kirin. Niha de çi çareseriyeka dî heye ji bilî rûniştinê ku bigihine wekî hilweşandina hikûmetê bît yan jî hilbijartinê di pêşwext bît wek ku aliyên din behs jê dikin. Kişk ji vana çareseriya bingehîn e ji bo ku ev qeyrana Herêma Kurdistanê çareser bibît. Zor spas. Berî her tiştekî ev kombûne ez tiştekî îcabî dibînim berî vê gavê de wefdek Silêmaniyê te Hewlêran di wefdek ji Hewlêrê ji te Silêmaniyê ev rûke ev pêngava hatiye havitin gelek rê nexware ev ez tiştekî îcabî dibînim lê dîsa Ya pêwîstî cedwelekê zemenî ye û ecindeyek heye bîtin. Bi ser vê rê biçin. Meselen bêjin salek, du salê dî ne kêşeka mezin e. Wextekî bû danin û ev çend nuqtek bêne destnîşankirin. Di her maweyekî de çend mangekê dî bêjin em gehiştine vê qonaxê, çend mangekê dî bêjin em gehiştine vê qonaxê heta kêşeyên bêne çareserkirin û em ê pêk ve bijîn di Kurdistanê de azad û serfiraz. Belê. Kak Yusuf, mijara herî serekî, arîşa miştomira herî serekî û hêzên siyasî û opozisyonê giraniya wan hemûya di bajêrê Silêmaniyê de ye. Di niha de bêdengiya Behdînan yan jî Hewlêrê yan deverên din bo çi ye? Ev bêdengiye bo çi vedigerêtin? Ev bêdengî. Ev bêdengê naveger te hindek opozîsyon li van her du bajêranê ne. Lê ez çêm bêjime te opozîsyoneke geleka mezin a li Duhokê jî heye, opozîsyon ya li Hewlêrê jî heye, opozîsyon heta ya ya li Silêmaniyê jî heye. Dijî vê opozîsyona em ev riket bînîn. Lê cografiya Kurdistanê an jî kawdanê Duhok tê de jî Gelek cuda ne şêt Hewlêrê, êt Hewlêrê cuda ne şêt Silêmaniyê. Ez çim bo te bêjim ke me bo bo nimûne wextê Goran 28 hezar dengan 30 hezar dengan vêrê bet manayê 28 hezar kes eve muaridin û layengirê di Goran in. Ê Girto Îslamî her wisa. Lê dîsa dîsa hebûna gendeliyê û hebûna nebûna sîstemî Ya welê kirî ki ev xelke neşêt xwe diyar biket. Ez mielim im li medreseyekê. Eger ez diyar bibim ki ez ne ez ez opozîsyon im an ez dijî deselatê me îhtîmal ez karê min bême derêxistin û çi zeman jî bo min ku min vegerî nebe. Eger hat û çû zemanek bo vî xelkê hebît, sîstemek hebît, hikûmetek hebît, vî xelkê biparêzît wextê xwe diyar diket ke ev opozîsyon e, ez bawer dikim dil Hewlêrê Gelek biryar têne dayîn Kak Yusuf, gelek biryar têne dayîn ji aliyê civata wezîran ve an serokatiya herêmê ve zor caran tedbîqa wê yan di nava Hewlêrê de yan jî bajarê Silêmaniyê gelek pêgirî pê nahête kirin ew biryarê niha hikûmet derxistin li Duhokê. Bo nimûne ragirtina projeyên misatihê ye û gelek projeyên dîke. Heta nûke jî bawekî nihênî û Fêrbazî dihête gotin wekî hindek dezgehên ragihandinên dî behs jê dikin li Duhokê tête kirin. Ev ve ji bo çi ye? Yanî ev rewşe bo çi li Duhokê ye û bo çi li awê dîke cudahiya wan çi ye? Ez nav te behsê mesatiheke bi rastî esasê gendeliyê, esasê gendeliyê ya ji van mesatiha dest pê kirî û ji belavkirina parçên erdî. Ez nizanim bo çi parçe erdî ya miqestere ser muwezefekî yan jî ser kadrê hizbekê yan jî heta dimayekî yekê dî. Ez bêjim qeta xas Êk necar e, êk heddad e, êk dikandar e, êk ya private sector yani ew ew qita'a xas. Eve jî tihejê hindê ne. Ez hesiyem, ez hesiyem Hikûmeta Herêma Kurdistanê di di projeyê çaksaziyê de terkîzeke gele geleka mezin bêxiste ser belavkirina erda û misatihe. Misatihe heta hedekî gelekî dibûne tapo jî yê çûne ser navê hindek kesa jî ew ew jî kêşeke geleka mezin e. Û ez hêvî dikim çareser bête kirin. Ne hema çareserî bête kirin êdî neyêne belavkirin. Lê ew ê hatine belavkirin jî ji gelek kesa bêne wergirtin û bibine milkê hikûmetê û hemî mesleheta teva xelkê Kurdistanê. Gelek gelek alî vê bêdengiya Behdînan herwiha ferqûcdayiya civakî û komelatî bo yekê vedigerînin ku civakê Behdînan pitir eşayîr in. Yanî eşîret jî di aliyê vê desthilata niha de ya Herêma Kurdistanê wekî Partî û Yekêtî û hindek aliyên din jî eşîretan bi caşên hikûmeta navendî bi nav dikin. Ji bona vê hindê bo deverê wan tiştên kêm tête kirin. Ev e li gorî gotina xelkê wan deverên Behdînan. Tu vê yekê çawa dibînî? Ev e egerek e ku eşîretin ji ber hindê ev needaliyetiye beramber wan tête kirin? Ev xwe zor spas te babeta eşerayê jî îna tê de. Yanî bi rastî ez çi bêjime te, ez hez dikim eşaîrî ez nabêjime te nemînît. Lê wextê hebî di bi şêweyekê dî bît. Ez hez dikim serok eşîretê me ez wekî doskî me. 15,000 dolara razî nebît ku heqê koçkayê bête dan û çavê xwe li wan kêmokasiya niqînîtin ew ê li devera doskiya hên. Ez hez nakim axayê min zîrya 20,000 dolara razî bibî çavê xwe li wan kêmokasiya hemiya biniqînîtin ew ê li devera mizîrya hên. Ez hez dikim li vêrê edaleteke îctîmaî bitin. Edeleta îctîmaî li vêrê çi ye? Ew xizmetguzariyê di bo devera doskiya bêne çêkirin, bo mizîrya jî bêne kirin, bo berwariyê jî bêne kirin, bo barzan bêne kirin, bo hemî tevaya deverê bêne kirin. Ez dibêjim vê mesela eşayîrî çi girêdayê hindê nîne. Belê. Kak Yusuf, pirseke dî jî ya giring heye li hilbijartinên civatên civata hunerên Iraqê û her wiha yê Parlemanê Iraqê li ser esasê eşayîriyê jî gelek nûêner partiyên hindek partiyan li ser henko hindek hizban bi aveyekê şefaftir ku ron bîtin nûênerê xwe li ser esasê eşayîrî hilbijardibûn an ku bi rengekî ku her eşîretekê nûênerek hebîtin da eşîreta wan jê tûre nebîtin yan ku ji wê partiyê tûre nebîtin tu vê yekê çawa dinirxînî bo çûna te çi ye? Ez nizanim yanî bo çi dê eşîr eşîret çendê tirsît. Ku hizb jî tore bin. Lazim e hizb bitirsin ew tore nebin. Yanî vêr em girêdayê te ku dîne bû. Min nekêşaka mezin heye. Ev rûke çar mirov an pênc mirov ji doskiya bibine endamê Parlemana Kurdistanê. Bo min ewa giring e ew şên çend bi xizmetê bi Kurdistanê teva Kurdistanê bikin. Ew şên çend girêdayê axa Kurdistanê bin. Yanî ne ne ji ber mesleheta xwe ya ya taybet. Eva jî kêşaka geleka mezin e. Heke tu bê dewleteke wekî Brîtanya, Brîtanya li Uzma heta vê gavê jî meclis lordatiye heye. Ez hez dikim li vêrê jî hebît. Bes kiş lord? Ew lordê girêdayê axa xwe bît. Ew lordê berdewendiya miletê û teva axa Kurdistanê beramber berî her tiştekî danît. Belê. Hilbijartina postan, yanî hinde hilbijartina hindek kesan bo hindek posta ta çend li ser esasê şiyan û û jêhatiyê hatine hilbijartin di Herêma Kurdistanê de ta çend jî ev poste bûyne egerê hindê ku gendelî çêbibît di nava civakî de û bibîte eger hindê ku opozîsyon ser hel biden û dijî vê deselatê rabine ser xwe. Ta çend ev kese û hilbijartinan kesa sedem e ji bo rabûna opozîsyonan? Ev xwe heger tu bî opozîsyon çi çêdibît? Opozîsyon netîca xeletiyê di partî û yeketî ye wek deshelat. Çend kêmasî li partî û yeketî li deshelatê hebin opozîsyon ser dikevit. Muadile muadileka eksî ye. Çend ew xirab diyar bikin, opozîsyon dê pitirê de bêj. Û em wekî opozîsyon, re'ya min a şexsî, bo min ne, bo ev rûke jî desthilat bêt çaksaziyê biket û sîstemekî danît, edaleteka îctîmaî hebît, ev armanca me hemiyan e û bila her desthilat bin. Bes eger ne, bi vî awayî em hîç şêwekî em qebûl nakin bi rastî. Belê, wekû rewşenbîrek Kak Yûsif, boçî desthilat yanî Heman desthilat e. Ewa ku li Dihokê yanî beramber miletekê ega hatibîte kirin kêmtir nîne ji Silêmanî yan ji Hewlêrê. Boçî ji bajêrên dî çêbû yanî serhildan çêbû, xwepişandan çêbû, gelekî xwe diyar kir wekî opozîsyon Dihokê çima tiştekî wisa rû nadetin yan çênabîtin. Yanî her kesek rabîtin bi dijminê gel û welatê te naskirin li wê deverê. Ev yek ji bo çi yanî ji bo çi tu vedigerînî? Ez ez nizanim ez neçim kesekê destnîşan bikem ku gunehbar bikem ka bo çi opozîsyon li vêrê nîne. Bes bi şên bêjim me te ya hey. Bes bo çi ya diyar nîne? Eva pisyar e. Yanî eger tu biçî li şerahit komelgeyê tu bigerî li taksê siyar de yê gazinda diket. Here dairekê muwazifê vê hikûmetê yê gazinda diket. Here gel êkê asayîşê jî rîne xwarê yê gazinda diket. Şirteyê gazinda diket ji ber ku gelek kêm û kasê li hemû dam û dezgehat hikûmetê heyîn. Lê dîsa Reşeka bo vî xelkê çêbû xelkê Badîna ke devera Soran taybetî nav Şêrwan li ber wan bi wan gelek reşe yanî teswîrekê mixabin teswîrekê xeletî bo xelkê kete şirovekirin çi rastî jî bo çendin ke nav Şêrwan dijî Badîna ye yan jî nav Şêrwan heta dimayekê ez ê geştime bahirekê devera Badîna hez ket desthilat bîtin li ser teva Kurdistanê, li eqlîmê Kurdistanê lê qebîl naketin serokekî diyar bîtin eger badî nebît. Ez Kak Yusuf ev navçe û dever û deveraniya ku Soranî û Badînî serê wê ji çi hilda wekî rewşenbîrek û binerîna te serhildana vê ciyawaziya diyalîktan li kêrê hatiye? Ez di vî kawdanî de ji vê devera me ya hatî. Yani heke xelkek bîşta ji devera Soran hatî ez bar nakem. Çimkî ez pitir carekê çûme Silêmanî û gel pitir zor de hevalet min re rewşenbîr in û ser hemî astê siyasî û yê rewşenbîr ez gel wan re çûme çi eger çi rastî ji bo vê çendê nîm taybet şexsê Nêçîrvan Navşêrwanî. Hiç rastiyek ji bo vê çendê nîne. Belê. Em dê çine ser tewerekê dî bêdengiya Herêma Kurdistanê. Bêdengiyek tenê yanî bi nivîskî tête belavkirin dijatiya xwe anku îdaneya topbaranên sinoriyên layê Îranê û Tirkiye ve tête kirin bo ser Herêma Kurdistanê. Tenê eve helwîsteke bi gotin tête gotin. Kiryarêt emelî çima heta nûke neynaîne? Eve piştgîriye ji wan partiyên li Qendîl û li çiya şer dikin yan jî têknedana mesaliha digel van dewletan? Ez ê bi kurtî vebirim. Ez ê bime ta topbarankirina sinorê di Kurdistanê ji layê Îranê ve yan ji layê Tirka ve nabine veşartina elaqetê di Partî Demokratî Kurdistan digel Îranê û digel Tirkî jî û heta yê Têketiyê jî. Evana hindek elaqatê stratejiyê digelê ku diheyin lê bombebarankirina sinorê Kurdistanê ji layê wan ve nabîte eger hindek ku Çi elaqat gelin yan jî bi dijî hikûmeta herêmê ne heta dimayî Ev ez xosa dibînim yanî elaqatê teyn û mixabin. Lê ev elaqate bo kê ne, berjewendîya kê de ne, kî mistefîd e, gel, desthilat, hindek ehzab ev e jî dimînîtin. Belê. Em şin careka dî parsa. Pirsiyareka dî ya giring hebûna qaîdeyeka Tirkî di nava axa Behdînan de bi taybetî li Amêdiyê û Bamernê de. Tu vê yekê bo çi vedigerînî heta nûke desthilat nikariye daxwazê ji Tirkiye biket ku van hêzan an ku vê qaîdê rakete ji nava sinûrê Herêma Kurdistanê de? Zor spas. Dengê te ez bim hata qut kirin bes ez ez sîvî dikim dengê me hebît. Hebûna cêşa Tirkî bi rastî nuqteka geleka hesas e. Ez hez dikim bizanim wek hawelatiyekê Kurd kê înayne, bo çi înayne, heta kengî dê li vêrê bin, berjewendiya kê diparêzin û eger biçin dê çi li deverê. Belê. Yani evet heta vê gavê wextê ev hêze hatine Kurdistanê ji layê Partî Demokratî Kurdistanê ve hatine û Yeketiyê ez nizanim bes hingê ew her her ew her du desthilat bûne. Kak Yusuf ev pirsyare peywendî bi cenabê te ve nebû tu wekî rewşenbîrek bî lê ev pirsyare ji wê çaxê hat ku em daxwazê ji desthilatdarên vê navçê û vê deverê dikin ku bersiva vê pirsyarê biden bêdeng mayne. Yanî xwe veşartina berpirsyarên vê deverê û devera Behdînan ji ragihandinên serbixwe an jî ji ragihandinên opozîsyonan an ji ragihandinên dî ji bilî partiyên xwe tu bo çî vedigerînî? Çima xwe vedişêrin ji ragihandinê û berhev nîne ji bo kenalekî wekî meselen NRT bersiva vê pirsyarê biden? Yanî xwe veşartina berpirsyaran tu bo çi vedigerînî? Bêrê ev desthilatê neyînane per biryara perlemanê nehatîne heta tu biçî tu tu vêga bi kê destnîşan key ku cêşa Tirkayê nayê vêrê heta em biçin danûstandinê gel bikin bijîne ka were te bo çî nayêne hatine vêrê çû dikin. Hatine vêrê çû dikin kengî derkevin. Kêşe ev e hêşta nehatiye destnîşankirin ka kê. Heta vê gavê jî di wî wextî de min gote te hikûmet nebû Perleman nebû, ev rike me perlemaneke aktîv e. Bo çi perleman ser vê çendê narin te xwarê, heddekî bo vê cêşê danîtin, cêşa tirkî. Cedweleke zemenî bo danîn dîsa. Şevek û rojeke de nederkevin. Deh salê dî bo xelkekî diyar ken ev ê dê çin. Lê dîsa ev e jî zivirte hindê, zivirte hindê ke ev desthilate niyetê wan safînin gelê ku dû. Yanî ya dîr nîne Ev eger hat û wez'ekî aram û ev desthilata hemî pêk Kak Yusuf, me me behsa ragihandinê kir, me behsa ragihandina sivîl û serbixwe kir, her wiha ragihandinên din jî li Behdînan bo çî berpirsyar, meselen bêjin berpirsên liqekê yan jî berpirsên dî yên pêşmergehan yan jî yên hikûmî, yên daîrên hikûmî jî li Behdînan Berhev nîne ji bo kenalên ragihandinên sivîl û yêt opozisyonê bersiva pisyarêt wan biden. Ew xwe veşartine ji ragihandinan bo çi vedigerînî? Ez bi ez bi hindê vedigerînim ke çi ber berpirsê daîrekê tu biçe dev an jî çi berpirsekê hizbî tu biçe dev, çi wezîrekê tu biçe dev ji ragihandinê bi revît mana ew jî destê digel gendeliyê hey an jî ew jî gunehbar e digel hindê ku ew kêmûkasiyet ev rûke hey. Ev e ji tinê divegerên tê hinde. Eger eger însanek bît çi kêm û kasî li dev nebin û û fe'len însanekî paqij bît û û xizmeta vî miletî vêt ji ragihandinê narevît. Dibû ji revît. Û revandina wan ji ragihandinê ne egera hindê ye ke çi kêm û kasî nînin, ne egera hindê ye ke gendelî nîne, ne egera hindê ye ke û heta dimayî ke. Belê. Muzayîdekirin ser xwîna şehîda û ser vê xebata rabihurî û ya Vi geley vi miletey kiri guneha wê ser kê dimînîtin yanî ser milet dimînît milet berpirsyar e ku ji vê gotinê xwedî derkevî çi gava bîte bîrhatinek yan jî bikevîte tengezariyekê yan jî hilbijartinan de partiyên desthilatdar vê gotinê tîne ber çavê xelkî dibêjin me hende şehîdê day û me hende xebateyan kiri ji bo rojeke evroke de. Gerek bersiva vi miletey bo vê xebatê û çawa bîtin ev ev serweriye çawa dihête parastin Tu wekû rewşenbîrek nêrîna xwe bide diyarkirin ji bo me. Zor spas. Berhemê xwîna şehîda bi dîtina min, berhemê xwîna şehîda kesekê xwîna xwe nerite ez serê xwe ji bo wan kesa çêm newî xwîna xwe retî ji bo Kurdistanê. Li hemiya xwîna xwe ya retî ji bo azadiya axa Kurdistanê û her kesekê ser vê axê bijît bi azad û serferaz lê bijît. Kesekê xwe ne da kuştin ev rûkê hizbek dest zal bibî ser vî miletî. Kesekê xwe ne da kuştin ku ku kêm û kasî li vê li vê axê hebin. Hemî çi kesekê xwe da kuştin ev axa azad bît. Her kesekê ser vê axê bijît wekheviyek hebît. Wek dibîn edaleta îctîmaî ew tiştê bo min hebît bo te jî hebît. Ew qanûna ser te tetbîq bît ser min jî tetbîq bît. Ew xesta tu bişê biçê çareseriya kêşet xwe êşa xwe bikey. Min jî Pê çê bîtin eger hat û çû dahatiyê vî welatî bêne dabeşkirin. Ser hemî xelkê Kurdistanê wek hev heta dima yekê. Îmtiyazatê şehîdî li hemî cihayê ten. Îmtiyazatê wî kesê xizmet kirî û û xwe êşandî, xwe westandî li hemî cihayê ten. Lê ez ne ba wê barê de me her tecrîbeke her welatekê tu bînî wisa ev şiara te bi navê xwîna şehîda bêne dan. Mixabin. Kak Yusuf, em dîsa bigerîne ser meseleyeka dîn jî ya giring. Te behsa wê yekê kir ku opozisyona li Behdîna heyîn. Çima heta nûke kesek li ser banga azadiyê yan jî banga çaksaziyê yan jî her navekî dî em lê binên ku hatibine ser cadan, çima heta nûke xelkek yan yek ji endamên opozisyonê ser van şîara nehatiye girtin Behdîna ku diyar biket biselmînît ku erê xelkê nerazî ye heyl Behdîna. Boçî? Tu zanî ez çim bime te xelkê nerazî hey. Min berê vê gavê jî bo te got. Lê nerazîbûn ne şert ew e îlle tu be ser cadê. Ev xelkek dê te ser cada. Bes wextek û cihekê minasib divên. Yanî bila deselat ya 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 bo ron aşkere bit bo deselatê ke opozisyona li Dihokê jî hey, opozisyona li Zaxo jî hey, opozisyona li Hewlêrê jî hey û Nehatina vî xelkî bo ser cada ne mana wê hemî razî ne. Va careka dî cedê bêjim û di dubare kem û di sêbare kem. Xelkekî hey yê tengav e, xelkekî hey yê wasî hey, xelkekî hey pêtivî gelek tişt e çi bo nayête kirin. Edaleta îctîmaî ez şêm bêjime te ne medûm e bes nîne. Riaya îctîmaî nîne, sîstemê tenduristî nîne. Kak Yusuf pisyara me ya dû mahiyê ev e ke bi kurtî bersiva min bidey. Çareserkirina vê qeyrana siyasî ya Herêma Kurdistanê pêwîstî bi çi curekê çareseriyê heye û çi îradeyek heye vi gelê bawerî maye bi vê desalatê ku bişêtin çaksaziyê biket yan jî li ser opozisyonê pêdivî ye çi tenazulekê biketin ku bişên hemî pêk ve vê krîzê û vê qeyranê çareser bikin. Gotin û nêrîna te li ser vê mijarê çi ye? Dûmahî pirsyar û bi kurtî. Zor spas. Nêrîna min li ser çareserkirinê ew e ke desthilat evro yanî lazim e ji hindê netirsît eger hat û çû çar sala desthilat ji dest re derket bû pozîsyon manayê xilas nema. Lazim e bawerî pinde hebî. Sîstemê demokratî de ez çar sala hukmî dikim, tu dê heşt sala key, tu dê heşta key, ez dê çara kem, ez dê heşta kem, tu dê çara key heta dimayê key. Û dîsa Zimanê întîqamê nemînêt yanî bila desthilata ev rû partî wê ketî ji hindê netirsin ke eger hat û çû goran bo desthilat di êtin tesfiyet hesabat ket an întîqamekê jê ket an di kadrê wana ew ew kesekê wan teyîn kirî. Kak Yusuf Gelnaskî rewşenbîr li bajêrê Dihokê bawêkî zindî di gel me de bû ji bo mijara me ya ev rû ke spas bo tevlîbûna te êvar baş. Temaşevanên bi rûmetên tawtî heta em û tawtîya sibeyê bi hev re bigihên ji bo mijareke dî ya girîngtir bimînin şad û bextewer mala.